Ser êkê heye, eger rewşa Erdogan xirab be, ku li gor rapirsiyan xirab e, rewşa Tifaqa Cumhur ku ya MHP û ya AKP ye, di çarçovê hilbijartinên Huzeyrana bêt, dibe operasyonekî bête encamdan ji bo ku serinca neteweperestan rabikêşe. Lê bêguman li Tirkiyê Kurd hene tewazina hêzê digorin. Wê cî serinca wan jî wê bigore sebaretî vê pirsê. Birêz Oyton Orhan ew analîst e li Navenda Lêkolînan ya Ursayê û pisporê peywendiyên nêvdewletî ye ji Enqere, ew digel me ye. Birêz Oyton, dema te baş be, êdî gelo yanî hewldanên Tirkiyeyê ji bo asayîkirina peywendiyên xwe digel Sûriyê û di vê tewqîtê de tu çawa dibînî? Çeviriyi alamadım ama. Welê encamdana civînê an ku hewldanên Tirkiye nêzîkbûn ji Sûriyê û encamdana civînan heta Serkomarê Tirkiyê jî daxwaza civîna Esed kiribû û di vê tewqîdê de tu çawa dibînî gelo bû niha bi vê awayê Tirkiye îsrar e nêzîkî Şamê bibe? Çeviriyi sesi alamadım. Şimdi alıyorum evet. Evet. Tamam. Tamam. Yani esasında zaten son Ya rast di rastiyê de salek zêdetir di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de peyamên asayîkirina pêwendiyan tê dayîn, hinek gav tên avêtin di navbera her du welatan de, dezgehên hevalgiriyê li welatên din gelek caran hatibûn ba hev. Lê Rûsya piştî şerê Ukraynayê ketibû di nava zehmetiyekê û lewma çareseriyek ji bo Sûriyeyê ew pêwîstî paş ketibû û ew pêwîstiya ha anîna ba hev. Piştî şerê Ukraynayê Rûsya zêdetir xwest ku Tirkiye û Sûriyê bîne ba hev û daxwazeke rejîmê jî heye ku digel Tirkiyeyê were ba hev ji ber him daxwazeke Tirkiyeyê heye ku digel rejîmê were ba hev ji ber şerê YPG'ê û Zêdetir 3 mîlyon penaberên Sûriyê heye li Tirkiyeyê ji bo vegerandina wan jî Tirkiye dixwaze pêwendiyeke digel Şamê deyne, pêwîstiyeke wiha dibîne. Ev jî li ser vê bingehê ev civîn li ser vê bingehê hatiye kirin û di asta wezîrên bergiriyê de hatiye kirin ev civîn û gihîştiye asteke siyasî. Wisa diyar e ku piştî vê civînê dê wezîrên derve yên wan welatan werin ba hev û dikare dibe ku paşê bûna beynkariya Rûsyayê serokên her du welatan jî werin ba hev. Sedema sereke ya vê civînê şerê terorê ye. Niha penaseya her du welatan ji hev cuda ye di warê şerê dijî terorê de. Tirkiye dema şerê terorê dike mabesta wî YPG ye lê ji bo rêveberiya Şamê terorîst opozisyona Sûriyê ye ango Arteşa Azad a Sûriyê ye têkoşîna li dijî wê ye terorîzm penase terorîzmê cem rejîma Şamê. Di vê çarçoveyê de belkî lihevkirin zehmet be jî di warê çareserkirina krîza Sûriyeyê de alî eger heye ku hevkariyeke bikin li ser vê esasê. Belê ev pirseke aloza weke te gotî Tirkiye YPG bi geb û ser xwe dibîne. Bêguman Sûriyê jî ew grûpên çekdar ka artişa Sûriya Azad be çi grûpên din yên çekdarî be Cebhet Nusra be ku bi dehan hezar çekdar in ku Tirkiye piştevaniyan dike. Heta Tirkiyeyê bi xwe jî di nava Sûriyê de, di nava kûratiya Sûriyê de hebûna wê heye. Kewata di çarçovê van hemû aloziyan de gelo ya mumkîn e her du alî bigihine nexşerêyeke hevbeşê îtîfaqekê? Bêguman şertên Sûriyê jî bo Tirkiyê hene. Daxwaz dike ku Tirkiye bi tevahî li Sûriyê derkeve û piştevaniya van grûpan neke. Evet. Tabii bu çok kolay değil. Belê ev gelek hêsan nîye ji ber ku hinek şert û mercên rejîmê hene ji Tirkiyeyê. Divê Tirkiye yek ji wan şertan ew e ku Tirkiye divê dest ji alîkariyên xwe yên bo opozisyonê berde û divê hebûna xwe ya serbazî vekişîne ji Sûriyeyê. Ev her du daxwazên sereke yên rejîmê ne. Belkî di demeke kurt de ev daxwaz neyê cibecîkirin ji aliyê Tirkiyeyê ve lê bi awayeke ast bi ast di warê şerê terorê de, di warê şerê YPG'ê de heke hevkariyek were kirin û ji bo vegerandina penaberan jî lihevkirinek çêbe, wê demê di warê mijara opozisyona Sûriyeyê de Tirkiye û Sûriye belkî bêguman Tirkiye çareseriyeke siyasî ku opozisyona Sûriyeyê li orta meydanê bihêle, belkî tiştekî wiha qebûl neke jî lê dikarin bigihîjin rêkeftinê. Niha Sûriye, niha li Îranê xwe nîşandan hene, Sûriye lawaz e û di pêgeheke lawaz e Sûriye, lewma dixwaze bigihîje çareseriyeke siyasî. Dîsa Rûsya jî dixwaze Rûsya Rûsya jî dixwaze zext li Sûriyeyê dike ku digel Tirkiyeyê rêk bikevin. Lewma mijara YPG'ê dikare bibe mijara lihevkirinekê şerê YPG'ê ji ber ku Sûriye jî YPG'ê wekî gef dibîne. Belê, helbet birêz Orhan bêguman em behsê waqeyê bikin. Tu zanî jî pitir faktekê, pitir welatekê bandorî li ser Sûriyeyê ye. Heger em behsê Amerîka bikin, Amerîka jî niha digel HSD operasyonê li dijî DAIŞ'ê berdewam dike û hevdem berdewam alîkariyên lojistiyê serbaziyên HSD dike, bingehên xwe li Reqqayê û li Hesekê ava dike û bi bandor jî ava dike. Kewate gelo di çarçovê vê hevdîtina Tirkî, Rûsî û Sûrî, Serinca Emrîka wê çawa ba ser, bi taybetî jî ku Tirkiye jî endameke NATOyê bi navbeyna Rûsyê ku du dijminên hev ên teqlîdî ne, wate Emrîka Rûsyê çawa vê yekê qebûl dike bi dîtina te? Niha em dikarin bibêjin Amerîka di nava dilgiraniyeke cidî de ye. Welatên Ewropî jî ne tenê Amerîka, welatên Ewropî jî dilgiran in, gelek dilgiran in ji nêzîkbûna Enqerê û Şamê. Û aktoreke din Îran jî ji vê nêzîkbûnê bi dilgiranî temaşeya vê nêzîkbûnê dike. Lê di vê astê de. Ne NATO müttefiklerinin ne de Amerika'nın Ne endamên NATO'yê ne Amerîka, Tirkiye guhê xwe nade zêdetir. Ez ne bawer im ku guhê xwe bide wan zêdetir, xemên wan. Ji ber ku ji aliyê Tirkiyeyê ve mirov berê xwe bidiyê, berjewendiyên siyaseta Amerîka yên li navçeyê gefe li ser berjewendiyên Tirkiyeyê ji ber ku piştgiriya YPG'ê dike. Û Tirkiye jî vê hewla Amerîkayê ji da ku vala derbixe, pûç bike û lewma dixwaze bikeve wê angajmana digel Rûsyayê û Sûriyeyê jê çêtir e ev angajman. Dibe ku Amerîka aciz be, dilgiran bibe, NATO dibe ku aciz be. Ji xwe Tirkiye jî rexne li NATOyê digire. Dibêje heke em di nava NATOyê de hevpeyman bin divê hûn piştgiriya wê rêxistinê nekin ku li dijî min gef e. Lê Amerîka gav paş de neavêt li ser vê mijarê. Lewma Tirkiye jî ket di nava lêgerîneke cida cida û da ku pirsa YPG'ê were çareserkirin ket nav lêgerîneke digel Rûsyayê. Belê birêz Oytun Orhan, analîst li Navenda Lêkolînan ya Orsamê û pisporê peywendiyên nêvdoletî ji Enqere digel me bû. Rojeke xweş birêz Oytun.